Duh dema ku Mezlûm Ebdî ragihand ku demeke nêzik de pêwîst e ku koçber xwe hazir kin ji bo ku dest bi xebata vegerandina wan bê kirin li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî cihên ku koçberên Serêkaniyê lê hene şahî darxistin. Îro jî Komîteya Serêkaniyê bi Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî re civiya. Stêra nebî li cihê ku bina xelk û koçberan wê gel me be. Stêra dema te baş be. Bi taybetî di nava wan civînên ku îro bi Mezlûm Ebdî re hatine kirin çi hatiye gotin? Wê demeke nêz de dest bi xebata vegerandina koçberan bi taybetî ji bo Serêkanî û Girê Spî bê kirine Stêra? Silav ji bo te jî Wehbê piştî ew peyama Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî ku taybet ragihand û taybet jî navê Efrînê anî ser ziman got ku bira koçber de xwe hazir bikin wê di demekî nêz de vegerin. Li ser esasî vê peyamê diyar e ku îro Komîteya Koçberên Serêkaniyê li gel Fermandarê HSD Mezlûm Ebdî civiyane û gelek pirs nîqaş kirine taybet jî mijara vegerê nîqaş kirine. Ez ê bihêlim ku mêvanê min kesê ku çûye bi xwe li gel Mezlûm Ebdî civiyaye di nava wê kombûna îro de amade bûye. Ez ê bihêlim ku ew zanyariyan bi min re parve bike. Birêz Mihemed Haco yek ji endamên Komîteya Koçberên Serêkaniyê gel min amade ye. Birêz spas dikim ji bo vê derfetê. Bo temaşevanên Kanal 8 ragihîne wekî Komîteya Serêkaniyê. We îro çi li gel Mezlûm Ebdî we nîqaş kir yanî ez bawer im hîn heta niha Encamên wê kombûna we jî hîç baweyekî li ser medyaya nehatiye ragihandin, yekemîn care tê li ser kanala me rabigihîniye. Encamên wê kombûnê çi bûn, çi jê derket? Ê rastî jî destpêkê destxweşiyê ji bo we û hemû karmendên Kanala 8 dikim. Weke hûn zanîn salvegera şeşemîn a Serêkaniyê dagirkirina Serêkaniyê ser me re derbas bû, bi rêza çalakiyên pir mezin me çêkir wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê. Yek ji wan pîlanê me ev bû ku em bi rastî jî li gel fermandarê giştî yên Hêzê Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî jî bicivin û bi taybet jî ev guhertinên herî dawiyê çêdibin. Şandên me bi Rêveberiya Xweser civiyan, bi kesên ku ji derve hatin jî em bi wan re civiyan. Îro taybet civînekî me li gel Mezlûm Ebdî civiyabûn. Em bi destpêkê wekî raporekî şeş salan binpêkirinên dewleta Tirkiyê li serê kanî me radestê wî kirin. Di heman demê de wekî xelkên me yê koçber yê kampa rûniştînî Ji bo koçberan çi pêwîst e bê kirin me ew jî radestê wî kir. Di heman demê de weke daxwazekî rewşa herî dawiyê li ser ji bo vegera koçberan peyama dehê Adarê gihişte çi astî ji bo vegera koçberên xelkê Serêkanî û Efrînê û Girê Spî. Sê jî Fermandarê Giştî Mezlûm Ebdê jî bi me re amaje wê yekê kir ku kar û xebat ji bo vegera koçberan bi temamî tê kirine. Lê yekser anha ji bo mijara Efrînê sereke ye. Piştî wê xebata vegera Serêkanî û Girê Spî jî Kar û xebat tê kirin li gel hêzên Şamê, hikûmeta Şamê tê kirin. Di heman demê de ji me xwest ku rastî jî em wekî Komîta Koçberê Serêkanî kar û xebatên me pîroz dît, silav jî kir wê kar û xebatê me. Xwest ku civaka me hîn bêtir xwe birêxistin bike. Hetanî ji me re got dema ê dirêj çûye demeke pir kin maye hûn ê bizîvirin ser axa xwe û ser daxwazê me jî got yanî çi ji destê me çi ji destê wî bê bi alîkariya Rêveberiya Xweser wê pêşkêşî koçberê me yê Serêkanî bê kirine. Te got ku Mazlûm Ebdî jî fermandarê HSD gotê ku niha Efrîn di rojevê de. Wate diyar e yanî niha behsa Serêkaniyê û Girê Spî nayê kirin. Eger nayê kirin li gorî kombûna we li gel wî sedem çi ye ku taybet niha Efrîn di rojevê de ye? Anen di rojeva koçbera her tim wekî rojeva sereke bû di nîqaşên hikûmeta Şamê de û fermandarê giştî de her wî li gor li gor axaftina wî jî bû. Lê got ji ber ku Efrîn bi salekê beriya dagirkirinê ye û ana rewşa Efrînê ne weke Serêkanî ye. Yanî ana Efrîn hêzên hikûmeta Şamê li wê dekê bi cî bûne yanî hatine bi cî kirine. Lê Serêkanî û Girê Spî bi temamî dewleta Tirkiyê ana di wir de ye. Yanî komên bi ser dewleta Tirkiyê li wê dekê kar dikin. Yanî hîn em bêjin serwariya hikûmeta demkî ya Şamê yanî Ehmed Şerewan em bêjin li Serêkanî û Girê Spî tune ye. Ji bo jî ana wek melef danûstandin ku têne çêkirin mijara Efrînê ye. Lê di nava wê de jî ku em ê piştî wê jî yekser dosya koçberên Serêkanî jî vekine yanî. Piştî Birêz Mehmet wekî hûn nûnerên koçberên Serêkaniyê ne. Piştî şeş salan ji koçberbûn û derbiderbûnê dixwazim hinekî behs bikî rewşa koçberan niha çawa ye, pêwîstiyên koçberan yên herî sereke çi ne? Ana ku yanî pêwîstiya me herî sereke koçberekê re tu behs dikir bi vegera ser axa xwe ye, ser bajarê Serêkaniyê ye. Lê ji ber rastî jî ev şeş sal in. Gelê me zêdetirî 40,000 kes li kampa jiyan dike, kampa Serêkanî û Waşokanî. Pêwîsta wan herî lezgîn ku rastî jî hinekî xizmet bê pêşkêşkirin. Yanî rewş em ber bi dem sala zivistanî vederin. Şeş sal in konê wan hîn nehatiye guhertin. Yanî piçek baran tê derbasî odeyên wan dibin, malên wan dibin. Rastî jî rewşeke gelekî em bêjin astengî heye. Herî zêde em pêwîst e ku em dibînin yanî rewşeke lezgîn hebe ku rêveberiya xweser bikaribe destekê bêtir, girîngiyekê bêtir bide van kampên me yê koçberê Serêkanî û Waşokanî. Ji xwe rêxistin navdewletî rastî jî xwe bêdeng dikine. Yanî tu carî heta niha şeş sal in rasterast alîkarî pêşkêşî xelkê nekiriye. Eger rewşa xelkê bi vî rengî hanê berdewam bibe bê ku amadekarî derbas bibe, rastî jî wê zivistaneke zor û dijwar ser wan e derbas bibe. Zor spas bo. Gelek spas ji bo we jî. Belê zor spas ji bo mêvanê min birêz Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ku li gel min amade bû.